Xelkê bajarê Qamişloyê nerazîbûnên xwe yên li hemberî kombûn û zêdebûna gemarê ya li nava bajar nîşan dan. Xelk dibêjin erebeya komkirina gemarê dereng tê û destnîşan dikin ev gemar dîmeneke nexweş ya li nava bajarê Qamişloyê dide çêkirin. Lewra daxwaz ji şaredariyê kirin ku vê pirsgirêkê di zûtirîn demê de çareser bikin. Ji bala li vir dibe rê nîv terektor derma li vir çêdibe her alî heyatê yaxî giş mêşin û hema li vê demê dî heşerat jî di nav de bûn. Yanî karê wê ne wekê berê yê tê bes ne wek berê yê. Yanî ne çileyî jî. Hema her du roja roja siya rokê erê rokê na ku ev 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 wilo ser ev neke dise kom nebe. Ji eydê de û ji berî eydê de jî yanî heya niha gelek gemar gelek gemar heye. Xwedê em bi hêvî ne yanî yanî ki vê gemarê rajîne ji ber dinya germ e û Xwedê ev gemar bêhnê derdixînin, tehdê digihînin însan, nexweşiyê çêdike. Em bi hêvî ne zane hebek miqatebûn yanî bidin wî bajêr nayê deh sê ro çar ro pênc ro ê vê dema helatin gemara xwe davêjin pir dibe. Yanî nisba az balê zanî dikane ev gemara han nisbakî gelekî mezin çêdibe. Yanî sê çar seyare ê belediyê bên ji sibê heya nîro xela jî nakin. Ji ber pir bûyî goxitê gina sibaha zû hero bihatana raştanayê hindik bû. Çê nedibû ev ev gemar gelek. Hindik bû wê raştanê tade jî nedigiya milet jî ji îro pê dinya ha bînê ev ê nêzîkî malê wan nêzîkî vê zibalê wê razên êma yê li ber bêhna zibalê razên feqîra. Kî jî bi bi gelekî jî yanî a em li vê dekê ana bisekin fêkir ana li vê de bisekinî li sirê me dixin. Yanî zibûnik bê vê dekê li ba me bisekine fêkir fêkî bi xidra bi çi bi binexîne fêkir bêhnê dikin e dimeşin. Vê dekê tije dibe yanî camêra bi xwe bi karê xwe radibin û emelê xwe radibin fêkir çawa bes yanî vê dekê tije dibe yanî ji dawiya hilêriyê ji dawiya niza ku wê dekê tê divê vir dabê vê dekê yanî hêvîk me ji belediyê heye û yanî daxwazîk me ji wana ke heye ku ji bo va basê me û ji bo rizqê me û ev zî bala vê dekê. Gerek çiqasî xwe bi ne wek harayî ev sûk e ev bên tê bên alem jî aciz in li vî alî zibalê heye li ber medresa wî alî zibalê heye ev zibalê ev îro deh roj zibalçî nehatin ranehiştine ne terektorê wan ne siyarê wan ev çi ev tiştê hanê nabe. Paqijbûn ji her me ji giştî kare. Yê wilo pîstî digire dibe derbarê sedemî sedema nexweşînî mezin di nava vî bajarî de bê belavkirin. Yanî em bi hêvî ne wekî şaredarî vêna bi cidî bigire û cîkî jêr ji dervayî bajêr bibîne. Li vê derkê em ana wekî taxa xerbî dibêjin di hundirê vê çarçiyê de sê sê çar deverên wilo Komkirinê gemar û pîstiyê ji her deverê bajêr tê yê. Yanî cîkî jêr ji dervayî bajêr bibîne û wekî xebatkarên xwe a deha bêtir zêde bike wekî erebeyên ku di nava bajêr de vê gemarê ji didin hevdu a deha bêtir pirtir bin û.